PKK komünist. Komünizm felsefeka insana ki mirova dixe makina kuştini, mirova ayna dixe robot. Komünizm dersaxı Darwinizmi hededen. Dve mirov be hayvana hatiye, ça hayvan bona xiciki yer bike, yekiş bona xarın ve xarını hayvan edin ra digavize, mirov ji ayna esa mirov edin ra gerete keveşir, kejan xurt ve debir ava kar bike. Beriya her tişti Xwedê Teala em insan çêkirine. Vicdana me heye, rahm kiriye dilê me, heş daya serê me. Xwedê Teala vicdana me ve heşê me ve riya rast nîşanê me daye. Bo nawiya em nikarin aynı heyvana bibin. Li belê komünîzm nav mirova da hevxistina, şerra dev dixe, fitnê, fesadiyê nav wana da kêm nake. Pêş çavê komünîsta da mirov aynı heyvaneke beredayî ye. Aka misqalekî ji qîmetê ya hine. Naha serokê komünîsta Lenin hevriyarê xwe ra terorê, anarşiyê ça şîret dike. Polîsa, eskera, memûrê devletê bipijin. Bînê devletê bine ber êgir, xezîna devletê de çi heye gişkî bidizin. Gelê komünîst bira silahê xwe bine destê xwe, bira mirova bipijin, bomba bavîjine ser wana. Ancak wî çaxê em dikarin devletê de bibine şiyandar. Hûn divînin felsefa komünîzmê da fesadî, mirov kuştin, agirdexistin, dizîkirin, ayne çabê lîstokeke. Xwedê Teala van exlaqê kutî hez nake. Xwedê dixwaze ki em van exlaqê kutî dûr kevin, bi exlaqê dînê İslamê ve teşebîne jiyana xwe. Serokê komünîsta gişkî him Xwedê Teala înkar dikin, him ji îsa dixwazin ki ser rûyê erdê çiqa mirov heye bira gi Xwedê Teala înkar bikin. Binê serokê komünîsta heqê dîn, heqê Xwedê da çi dibêjin? Xwedê Teala tenzîh dikin. Karl Marx aha dibêje. Kingê dîn îman ortê de rabû, wî çaxê huzûra însîn yê bê yerê. Stanî ji divê, hinek dibêjin ki Xwedê we rabe. Em nikarin îsa bêjin, em divên şeytan me rabe. Niha em gotinê Lenin binêrin, ew ji aha divê, dîn zordestî ye. Xwedê îman kirin îşê cahîla ye. Hemberê dîn ra şerkirin vazîfa me ye. Xwedê înkar kirin her komünîstî ra distûreke. Ser rûyê erdê çiqa dîndar heye, em gere koka gişka bînin. Hûn divînin komünîzm tişterê dijmentayê Xwedê yekî ji dînê Xwedê ra dike. Apoş kitêbê xwe da besna dide van dijmenê Xwedê, divê evna gi qehremanin. Em gelek tişta vana ra deyndar in. Em vêya apo yekî ji koma pekekê ra dibêjin ki pêş çavê me da dijmenê Xwedê tu cara nevne qehreman. Em tu tiştekî van zaliman ra deyndar nînin. Serokê komünîsta heta niha Ûris, Çînê, Kamboçyayê, Vietnamê, yekî ji Kubayê nîzîngeha 160 milyon jin, mêr, zarok, galpîrê bêsûc bêgune qetil kiriye. Hekî mayîş binê tirsê da binê zordestiyê de jiyana xwe kirine. Rêya komünîzmê ser zorbetiyê, ser zulmê ra hatiye çêkirine. Komünîzmê de ehfûkirin, barış, sulh hene. Serok Wezîrê Devletê çi xwasê komünîsta gazî barişê sulhê bikin, komünîst ti cara nêzîngî pêşniyarîke aha nabin. Yak heşê komünîsta dikeve ser ew e ki bi zorê sîlaha bomba ve mirovê bêsûc bêgune bipejin. Êgir berê malê wana din, tirsê dixine dilê wana da. Eskerê me, polîsê me, cîvanê me pişta wan da lêxin, şehîd bixin. Bizdonekiyê ve, xaînetiyê ve, kotîbûna xwe, qelaşiya xwe nîşan bidin. Bona wê qasê, Serok Wezîrê Devleta me hetê koma PKK gazê sulhê aşîtiyê dike, bira hemberê înanca îdeolojiya PKK ra mücadele bikin. İnanca îdeolojiya PKK, ateîzm, Darwinizm, yekî ji komünîzm e. Devleta me akî delîlê bilîmê, yekî ji ayatê Qur'anê ve bingehê van îdeolojiya pûç bike, wî çaxê dest pî PKK yê bişkê, xwe hetê nikare serrast bike.